Xweza bi qasî hewcedariya wê bi hewayê heye, ew qas jî bi qayde û quralê însan jî heye. Ciyê qayde û qural lê tune bin, jiyan tune ye. Ew der ne ciyê jiyanê ye, ne jîngeh e, ne wargeh e. Ciyê qayde û quralên xwezayê hebin, Ew der ciyê jiyanê ye. Hêjayî jiyandinê ye. Hêjayî dîtinê ye. Çiya gelî, dar devî, ax kevir, rengên xwezayê, dengê avê, dengê çûkan, dengê qertel û teyrê baz, Her wiha dengê zerzûran, dengê leglegan û qaqlîbazan. Xweza bi rengê xwe, bi dengê xwe, însan bi qayde û quralên xwe xwezayê texrîb dikin. Xweza pêdiviya, hewcedariya xwezayê bi eleqeya mirovahiyê heye. Mirovahî divê li xwezayê bi çavê qayde û quralên desthilatdariyê nenêre. Xweza ciyê jiyanê ye, ciyê jiyanê jîngeh e. Ji bernameya Jîngeh dembaş temaşevanên hêja. Em îro li jîngehek din li herêma gundê Dereyî yê girêdayî ser navçeya Pêrtaga Dêrsimê ne. Em ê bi çiyayê Elmasê ve hilkişin jor. Em ê binêrin bê ka di jîngeha çiyayê Elmasê de ew ê çi rastê me bê. Kerem kin em bi hev û dû re derkevin çiyayê Elmasê. Silav û rêz. Selam. Merhaba ji we re. Em xêr hatin. Bereke lê be. Sax bê, Xwedê ji we razî be. Hûn çawa in, baş in? Sax bê, Xwedê ji we razî be. Hûn çi dikin? Kerem kin, kerem kin, em ronî kin, kerem kin. Erona. Çi hiştine? Wala rehtiye sax bê. Hûn çi dikin li vir? Wala min li ber pez im. Wala em hewa çiya de hilkişiya me jor. Ez hatim. Ez rastê we hatim. Hûn çi dikin, çi kes in, hûn çi xwedî dikin? Wala em pez xwedî dikin. Hûn pez xwedî dikin. Pezê çi ye? Pezê mî ye, peza reş e. Pezê mî ye. Peza mî ye. Baş e. Û niha çay çê dike ne wisa? Herê me çay çêke welo ji misafirê me. Hûn ê karû çayekî îkramê min jî bikin. Herê çito? E baş e em dikarim kî we bidin nasînê. Herê. Navê te çi ye? Erdal. Erdal, Erdal tu ji vir ya? Na ji Amedê me. He tu ji Amedê. Tu li vir karê şivantiyê dikî? Herê. Baş e, mimkîn nefeskî bigirim. Sağ bê. Ez çiya dal kişiyam jor nefesa min çikiya. Erê. Berpalên çiyayê hanê gelek ew kine. Ji ku derê ne? Ez ji Amedê me. Ser çava. Ez ji Amedê me. Em ji bernameya jîngehê hatine. Ser çavê min. Qada jiyanê. Ev der jî ciyê jîngeha te ye. Heval e. Heval navê te bixêr? Velî. Velî. Velî tu ji vir î? Erê. Tu ji ku derê kîja gundî? Tozkopara. Kurdî navê çi ye? Tozkopara. Bi kurdî, bi kurmancî. Kurmancî? Erê. Tanis. Tanis? Erê. E baş e. Tu jî şivantî dikî? Erê. E baş e. E, tu dikarî keke Erdal ji me re hinkî behsa kar û barê xwe bikî û çi dikî serê sibê û radibî û çi dikî Nava rojê û çi dike û pez dibi ku derê? Û li serê suyê em bi şev û bi rol berpêz in. Û bi şevê jî li çolê ne. Yanî ev li gor demsalê diguhere yan em bêjin li gora payîzê yan havînê û vê ewa xwe dikin? Li gora payîzê îna em neçûne malê. Û hêna neçûne malê. Ewa wê ciyê we li ku derê ye? Ciyê gew pez bibinê ku derê êvara? Ciyê pez. Yanî çolika we em jî çewlika we. Li kêra mal tepekê li cî kew ku em li kêrê bimînin em li rê wî. Ew li wir dimînin. Çadir madir û vedigirin? Çadir ana tune. Ew çadir ana venagirin. Ê baş e hûn peza mîye a ne nêre ne wisa? Na mîye. Yanî kavir ninin? Na kavir ji te venin peza mî. Pekî hûn ji heywanê ew ê çê dikin? Yanî em bêjin şîr be, penîr be her wiha tiştên wisa. Erê ana tune barê em çê dikin. Û çê dikin. Û dikarî kî behsa wî xebata karê barê wê ew ê bikî? Ê wexta em bêjin şîr û danûstandinê û didine ku û çawa çê dikin penîr û rêbazek çawa ne û çawa çê dikin? Penîrê min ça pez didoşe. Erê. Em penîr şîr heyvan dikin. Belê. Em dikin penîr. Penîrê wî jê re dibêjin çi û ev penîrê Dêrsimê tilûm jê re dibêjin. Û dikin wî tilûm penîrê tilûm. Erê em dikin tilûm. Erê. Wekî din şîrê wî filan û fabrîka mabrîqeyek re dixebite cîkî re? Na. Na wî tenê li ew ê. Şîrketê. Şîrketê re dikin. Şîrketa penîr. Ê baş e. Tu karî kî behsa em bêjin ew jiyana we ya di çiya de derbas dibe, ew roja we çawa derbas dibe kî ji min re dikarî behs bikî? Yanî wi pez serê sibê berdine em bêjin wi kişiyane çiya, di çiya de çi rastê we tê û çi zehmetî dikişînin. Hinkî ji min re dikarî behsa vana bikî? Abi em zehmet pir dibînin. Mesela û çi zehmet dibînin? Yanî baran dibare em zehmet dibînin, şilî ye. Belê. Ê em şil dibe. Carna em awa çay didi ser baran dibare mesela em çaya xwe bile naxwe. Ew derfetê we çê nabe yanî. Erê. Belê. Tu dibînî îşte me wa serê çiya de pêz diyarîne diçêrîne. Di çiya de heywanê çolê hene? Gur filan heye? Heywan hene, gur heye. Gur heye. Hirç heye. Yanî ji bo ege zirar em bêjin bide heywana we. Ê zirar hene, gur heye, hirç heye. Erê. Ana yanî zirarê. Qe gur ji we digire? Erê îne. Ê ew serkeftina gurî ye yan a we ye gava gur bigire? Yan jî têkçûna we ye em wisa bêjin. A me jî a kûçikayê jî. Yanî tu dikin sûcê kûçika. Kûçikê we çi hebin? Kûçikê me çar hebin. Çar hebin. Kûçikê we gerayê baş bigere û nêzê Sêwasê min kûçikê qangal bigere. Ê baş e çiya îşte çiya. Belê. Zor e car hey nabîne. Yanî qe gurî ji te girtiye? Heya na di vî durma de negirtiye. Heya ne, tu çend sal e li virî karê şivantiyê dikî? Ez va deh sal e derim têmiştî. Ya li ew kê li Dêrsimê bi kultura şivantiyê ji em bêjin ji serdema Munzur û vir de timî heye tê em bêjin jiyandin yanî jiyana şivantiyê çimkî Munzur jî şivan bûye. Yanî ew kultura ji Munzur û heta roja îro jî tê ew jî wekî wî jî dibêjin ji Diyarbekir Amedê hûn hatine. Ew çanda Munzur û wî jî di jiyandinê di çiyayên Dêrsimê de. Ev çiyayên lê em lê nin çiyayê Elmasê jê re dibêjin ez bawer dikim. Çiya de çi dar hene? Çi dar rastê we? Darê fêkiyan mesela fêkî çi rastê we tên çiya de? Yew dar hene, dar hene, darê. Mesela tiştê xwarinê di çiya de çi rastê we tê? Yew tiştê xwarinê sêv hene. Erê. Ana bêjim êva em jê re bi kurmancî hem diwên guvîj, Erê. ana diwê alic. Erê, guvîj. Yani ew hene. Wekî din? Tawî. Tawî, tiok yanî. Eh, tiok em diwên tawî ew diwê tiok. Yanî ew jî tiştê xwarinê hene hûn ew ê dikin dixwin. Erê. Belê ev ev çemê ge di vir de derbas dibe ev çem ji ku derê tê? Çemê ge em bêjin gundê Derelî navê xwe jê girtiye. Evî çemî mesela ji vî alî de ji alî Xozatê de tê. Erê. Çemê ji alî Xozatê tê derbasê alî Pêrtagê dibe. Erê. Ev dikeve ser barajê Pertegê. Erê. Çe dikeve ser baraj. Erê. Pekî jiyana xwezayî a nava em bêjin xwezayê ev jiyana û tê de ne. Li gor vê jiyanê û a bajarî û tu çawa dinirxînî? Yanî tu vê jiyanê çêtir dibînî ya a bajarî? Yanî li gora te kîja çêtir e? Ê va meslegê me ye. Belê. Meslegê ji bava û kala de ye. Belê. Ewî çaxa em tên jî yanî em kêfxweş do ji me re zevk e yanî. Yanî em jê em jê hez dikitin yanî. Yanî hûn dikarin vê bêjin mesela hûn em bijin kevneşopiya çanda bav û kalan hûn dixwazin bidin jiyandinê heta hûn li dinyayê bin wê dibêjin ez bawer dikim. Pekî di şivantiyê de hinkî ew ê jî heye. Yanî şivan dengê wan jî xweş e. Gelo êwe hûn stran filan kelaman dibêjin li ber? Yan bilûrê filan û dixin ew taybetmendîke wê heye? Yana bilûr em lê naxide kilam yekcara belkî em bêjin ji de. Ê eger kelam melam tu zanî wisa ji me re ema ema kurt jî bêjî ê dilê min şa bibe. Dengê min ketiye ez nikarim. Tişt nabe tu bêje dîsa jî. Gewrê bozê rindikê çav reşê çav belekê çav reşê çav belekê Kewê çima dilezînî Benda kesî namînî Roniya rojê dereng e. Baş e bes e saeta te xweş be. Wekî te kilama em bijî strana Hêlînê jî got Hêlîn jî ev der jî wek hêlîna te ye. Ê meriv di hêlîna xwe de stran jî bêje çîveçîv jî bike ew jî di nava xwezayê de rengek cuda ye. Êca tu yê kengê pezê xwe berdî çiya? Pê pez megal kînga rakî? Em ê ana goranê nîv saetê dişûn de em ê rakin. Belê em hinkî çay filan jî eger çêbû çay be xwarin be ez hinkî birçî bûme çiya ber kişiya me zehmetî min kişandiye divê ez hinkî xwarin bixwim yanî. Em ê çaya we bide we em ê nanê we jî bide we. Belê. Û em ê pezê xwe rakin em ê. Ê de kerem ke em hinkî alîkar bim em xwarinê amade bikin. Welî, ka were em tiştekî hazir kin. Divê Dêrsimî mêvanê xwe mêze bikin. He? Pîvaza we heye tune? Malo çente de pîvaza heye? Hele mize pîvaza heye. Ê wekî din Keke Erdal. Bêje kerem kî. Tu ji me re hinkî behsa rewşa li vir bike. Li vir rewşa li vir çawa ne? Însanê li vir em bijin coğrafya wî, erdnîgariya wî çawa ye mesela? Yanî bi çavdêriya te heriya li vir mesela tê de çi baş tê heriya wî de? Mesela kîja fêkî yan em bêjin gundiyê vê derê debara xwe bi çi dikin? Tu hinkî dikarî wisa behsa Kurd ji min re bikî? Gundiyê vê derê li vira çiyan hanê li vira Tiştê ekîn mekîn tiştik nabe. Erê wekî di debara xwe bi çi dikin? Wekî di îdara we ava pez e. A pez e. Heywan e. Erê. Pez e. Yanî pezê wek koçerî ye. Erê. Ê pekî di çiya de mesela pez çi dixwe? Em bêjin pez gava tu dibî çiya li çiya û çi pez didin pez yan jî gava û bibine malê û ce didin û çi didin yêmê wî û çi didin? Em yêmê wî ka û cê didinê. Ka û ce didin. Di çiya de mesela çi heye peza we çi dixwe? Di çiya de jî çêre va çayre va û ka Pelax û ew ku. Erê. Pelço. Ew ê dixwin, guvîjan dixwin. Guvîja jî dixwin. Guvîjan dixwin. Tiroka? Wa jî dixwin. Ê yan û gava ew ê bikin û dikine ber wan dixwin. Em nak ber bixwe jî dixwin ku em têke ber jî dixwin. Erê. Qet di van geliyan de, di van zinaran de gelek zinarên asê ne yanî pez mezê we qet tê de ew ê mewê dibe? Dikeve. Ê pez dikeve, tê de dimîne, ê kevir gêr dibe lê dikeve. Ey wê rewşê de û çawa dike? Pezê we Wele zayat çê dibe? Zayat îlekî çê dibe. Pekî wê gava çê bibe ji te diçe yan ji xwediyê em bêjin pez diçe? Ji xwediyê pez diçe. Ji xwediyê pez yanî ew weke gotina ji kîsê dê bavê xwe diçe yanî. Wele da. Ê baş e pekî zivistana û çawa dikin? Mesela zivistana we çawa derbas dibe? Gava em bêjin pez dikeve Hundir. Zivistan îşte ka û cê dide pêz. Belê. Wî çaxa ku dinya wa xweşî here em pêz ber didin. Erê. Sibê tê îvarê dere. Zemanê zabûna wî heye. Zemanê zabûnê kîjan mevsîm e? Kîjan me de mesela zayîn çêdibe? Şubatê de. Şubatê de. Ê pezê we ê ku derê ye? Miya ku derê ye? A Serhedê ye ya we ji ku aniye pez? Alî Erzinganê we anî we ji ku derê anî? Peza vê hêla ye Erzîcanê. A Erzinganê ye. Sîwasê ye yanî. Erê. Yanî miya wê derê ye. Erê. Ê baş e ew ê gava dizin cot tînin yan tedî hinkî pez heye cot tînin sêheb tînin cana yan salê di car tînin ew. Ê li cem me ciyê me zor e diye Erê. yanê kêm zotîne. Zor e ciyê rehet be. Ciyê rehet be. Yan bêje ciyê ge çere zêde be. E, ciyê rehet be se tîne ama cem me zor nayne yanê pir nayne. Belê. Peki Keke Erdal, em bêjin gava win pez dibine çolê. Em bêjin wekî derman heywan nexweş bikevê yan em bêjin heywanekî weza wê rewşê de çawa dikin mesela? Em wê wê rewşê de zor e îşê me zor e yanî. Erê. Em wî pezê ya gerem li cî wî de bîla em li ber bin. Carê pezê me dere nawe. Ê ulaşma me ya mal jî zor e. Yanî em di zorê de dewkê de ne. Wî çav ku şilî milî dibe jî zaten îşê me da pir zor e. Erê pekî em bêjin we pêşiya me zivistan heye. Çend hefte şûnde êdî berf bibare. Mesela û ji bo zivistanê haziriya we çi ye? Haziriya me em dike kêm e, cew ka pir buha bûye. Erê. Ê vira li cem me çiyayê diye li cem me pir buha ye. Em zivistanê wî çawa ku berf biware jî ya berf war reşayî têkeviyê, em dîsa ji mecbûrî pêz berdidin. Em berdidin îşte pelçik be, tiştik be wê bixwe. Ji bo ku heywanê me têr be diye. Erê. Em ew dikin. Em îro bêje ji pezê me re 50 ton ce lazim e se em digirin 20 ton ce digirin. Hukmê me lê nayê. Belê. E ku 20 ton ka dere se em ji viya digirin nîvî wî digirin. Kîloya kayê li vira heya tê digê vira çiye dora mîlyon kî. Ê ce zatî dere dora du mîlyona. Yanî em nikanin. Ana ez gava ez hatim riya gund jî gelekî sax bê spas dikim. Riya gund jî gelekî dew berpal da fetloneke riya gund çê nebiye ka mayê mesela îhtiyaca zivistanê amadekariyê û gava dikin. Evê û çawa dikin wesaît û çawa tîne li wesaît karê bê şûna çiftika be. Wesayî em pêş de hindikî tîne. Erê wekî din? Ê wekî din jî ulaşma me zor e. Yanî nayê ku motor motor be belkî em hindik hindik bavênê bînin. Erê. Ê ew jî va rê me na îzatî nabo. Kevir jor da tên. Yanî. Yanî wi bi pêl tînin êge bimîne jî. Gava dûr dikeve. Ew ku çaxa ew be ji mecbûrî jî em ê bi bi kere û bi hes mespe û bi tişta em ê bigire bînin. Erê. Em hatin ciyê rêqetandinê em ê ji hev biqetin. Abê min se serê se çavar hatine em ê jî pezê xwe bigire here em ê daha şîv ki biçêrêne ku ji bo êvarê pezê me şîv be têr bixwe ku em ê pezê xwe mexel ke çaya xwe bide ser. Mala we ava be. Herî dawî gotinekî we ji bo me peyamekî û bidin heye? Yanî peyamekî û bidin û kari kerem kin. Yanî me îşte îşê me zor e. Erê. Em ji bo gedê xwe, ji bo nanê xwe, ji bo ewkê xwe em hatine va çiyana. Em bi şev û bi rol va çiyana, va kaşana. Em dixebitin, em deri ber pês, em ew dikin û wer jî em baş nakin bi zarê xwe re. Em nikane yanê mesrefa me, ewka me, em zarê xwe, ewkê xwe em nikane mîna wekê xelkê em têrka Yanê çeka wa be, tiştê wa be em nikanin. Belê. Ew sadece ku em kanî û em zikê xwe têr dikin ew e. Belê. Ez spasiya we dikim ji bo mazûvaniya we. Gelek gelek mala we ava be. Ser sêrî. Xwedê ji we razî be. Ji be jî razî be. Bimînin di xweşiyê de. Sax bî. Bi hêviya li ciyekî din bi surprîzî be jî em rastê hev dû bên. Ser çava înşallah. Em bêjin bereket dîsa lê be. Sax bî. Xwedê ji te razî be. Xwedê bike qismetê we înşallah. Û bi xatirê we ez ê êdî xwe berdim jêr. Hûn ser çavê min oxira xêrê be. Te. Ser çava. Ser çav sax be. Belê temaşevanên hêja, em îro hatin gundê Derelî ê girêdayî ser navçeya Pêrtaga Dêrsimê. Me ji we re hin çavdêriyên xwe ragihand. Di berpal û kaşên çiyayê Melkisî de em hilkişiyan jor ber bi çiyayê Elmasê ve. Em rastî gelek xweşînekan, gelek zehmetiyan hatin. Her wiha em rastî şivanek hatin. Şivanek kevneşopê Munzuro. Me jiyana şivan pê re parve kir. Hin tiştên dijiyan em jî bûn şahidê zor û zehmetiyên wî. Me zehmetiyên miyan dî. Me zehmetiya kûçkên wî dît û me asêbûna çiya dît. Me dengê avê bihîst, me dengê bahê bihîst, me dengê qaqlîbazan bihîst. Her wiha me dengê çîrçîrok û çûkên çeman bihîst. Belê temaşevanên hêja, em îro gihîştin dawiya bernama xwe. Li warekî din, li jîngehekî din, bi rêwetiyekî din dîsa em ê li pêşberî we bin. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.